سەرۆک مەسعود بارزانی bi seredanekê gihişte Bexdayê û di yekem westegeha seredana xwe de li gel Adil Abdilmehdî Serokwezîrên Iraqê civiye. Biryara li gel çend berpirsyarên din yên pilebilindê Iraqê bicive. Îro demjimêr 11 berî nîvro Serok Mesûd Barzanî bi serokatiya şandekê ku ji Mesrûr Barzanî, Azad Berwarî, Doktor Umîd Sabah, Mesûd Heyder pêk hatibû gihişte Bexdayê û ji aliyê Mihemed Helbûsî Serokê Encumena Nûnerên Iraqê û Hadî El-Amirî Serokê Hevpeymaniya El-Feteh û çend wezîr û berpirsyareke din pêşwazî lê hate kirin. Piştî demeke Kurd ku li Firokxaneyê man li baregeha Encumena Wezîrên Iraqê ji aliyê Adil Abdilmehdî Serokwezîrên Iraqê ve pêşwazî li Serok Barzanî û şanda pêre hat kirin ji vînek hatil derxistin. Ji aliyê xwe ve Doktor Viyan Sabrî Seroka fraksiyona Partî Demokratîk Kurdistan li Encumena Nûnerên Iraqê ragihand ku armanc ji seredana Serok Barzanî bo Bexdayê piştevanîkirine li kabîneya nû ya hikûmeta Iraqê herwiha tekeskirine li ser binamayên şeraket û karê hevveşî pêk ve derbazkirin û çareserkirina qeyranên navbera Bexdad û Hewlêrê ye. Her li gorî hatiye ragihandin ji bilî Adil Abdilmehdî Serokwezîrên Iraqê, Serok Mesûd Barzanî wê li gel Mihemed Helbûsî Serokê Encumena Nûnerên Iraqê, Nûrî El-Malîkî Serokê Partiya Dawa, Ammar El-Hekîm Serokê Rewta El-Hikma û Hadî El-Amirî Serokê Hevpeymaniya El-Feteh bicive. Li gorî zanyariyan di geşta Serok Barzanî bo Bexdayê û derxistina civînan li gel payedarên Bexdayê, Serok Barzanî wê mafên destûriyên Herêma Kurdistanê pirsa asayîkirina rewşa navçeyên Kurdistanê yên derveyî rêveberiya Herêma Kurdistanê û çareserkirina kêşeyên navbera Hewlêr û Bexdadê de got û bêj bike.